Kovara Bar bi hejmara xwe ya duyem derket hemberî xwendevanan. Hejmara yekem ji aliyê xwendevanan ve eleqeyeke mezin dîtibû. Ji ber vê yekê gelek kesan ji bo hejmara duyem ji kovarê re xebat û nivîsên xwe şandine. Hilbijartina van jî ji bo edîtorên kovarê bûye zehmeteke mezin. Ji bilî çend qaîdeyên ji rêzê, bi taybetî kesên ku hê nivîseke wan li cihekî nehatiye weşandin, di vê hejmarê de derketine pêş. Bi vê yekê tê hêvîkirin ku him dilê wan kesan ji bo kurdî germtir be, him jî kovar bi kêrê tiştekî were. Ji xeynê werger çîrok û nivîsên çawa lê hato, mêvana vê hejmarê edîtora kovara Zara Maykê Fexriye Atsa ye. Edîtorên kovarê nêt dikin ku di her hejmarek de ji bo tiştekî nû hewl bidin. Di vê hejmarê de jî mijara sereke nêrînên xwendekarên biyanî yên li ser Kurd û Kurdistanê ne. Derheqê Kurd û Kurdistanê de gelek nivîsên balkêş hatin nivîsîn. Kovar dîsa bi mîzanpaj û qalîteya xwe balê dikişîne. Kovara Bar bi hejmara xwe ya dukem bi naverokeke dewlemend li seranserê Tirkiyeyê li benda xwendevanên xwe ye.